Min dî zarokek heft salî axîn ji dilê xwe tanî wek kalê 70 salî hêsir çava dibarî hêsir çavan dibarî. Min dî zarokek heft salî axîn ji dilê xwe tanî wek kalê 70 salî hêsir çava dibarî hêsir çavan dibarî. Nenêrin ew zarokew gelek gulû êştîtiyew hêvî hene ji dilê wî azadî wer welatê wî aştî wer welatê wî. Dixwaze bi zimanê xwe bixwîn û binivîsîne wek zarokek ser bixwe bi kêf û coş bê tirs be bi kêf û coş bê tirs be. Dixwaze bi zimanê xwe bixwîn û binivîsîne wek zarokek ser bixwe bi kêf û coş bê tirs be bi kêf û coş bê tirs be. Min dî zarokek heft salî axîn ji dilê xwe tanî wek kalê 70 salî hêstir ji çava dibarî hêstir ji çavan dibarî. Zarokên te di şûna bastêq û kakilên gûzan da hêviyên azadiyê xistin tûrkên xwe. Veke deriyê dilê xwe welatê min, zarokên te ji te re azadî anîn. Tenê maye li vê dinyê û di nav zilm û zoriyê zarokiya xwe nas nekir lêstikê xwe ji bîr kir lêstikên xwe ji bîr kir. Tenê maye li vê dinyê û di nav zilm û zoriyê zarokiya xwe nas nekir lêstikên xwe ji bîr kir lêstikê xwe ji bîr kir. Nenêrin ew zarokew gelek kulû êştîtiyew hêvî hene ji dilê wî azadî wer welatê wî aştî wer welatê wî. Saet xweş. Spas. Ercan Dilovan. Spas. Serçav û seran hatî. Ser serê min, serçavê min. Spas. Mala te ava be. Merwanê bira. Dîsa spas. Serçavê min ser serê min hatî. Serçavan hatî. Gelê temaşevanên hêja. Hemû serçav û seran hatin. Roja we bi xêr, êvara we bi xêr. Hêvîdar im ku em ê demekî xweş bi hev re derbas bikin. Bi bernameya Kurdnameya Keremo dîsa jî em li pêşberî we ne. Dîsa jî du mêvanê min î qedirbilind, du mêvanê min î hêja hene. Di destpêkê de me stranekê li ser zarokên Kurdan ku strana Kekê Ercan e, Ercan Dilovan bi we re parve kir. Ercan Dilovan ji Farqînê ye. Ercan Dilovan demên xwe yê ciwaniya xwe bêtir li Mêrsînê. derbas kiriye, di nava çand, nava dezgehên çand û hunera kurdî de jî gelek cî girtiye û niha jî li Stenbolê dijî. Kekê Ercan, serçavê min ser serê min rahatî. Ez hinek dixwazim yanî wilo piçek ewke xwe bêjim yanî ku em em çawa hatin vê heyamê û me çi kir. Ez dixwazim vî bêjim yanî sala 1977 da ez li Diyarbekir bi xwe ez Farqînê me lê bes ji ber ku em li Bismil mane li gundê Hola ez xwedê min ji dayik dide li wira ez Xwedê min ji dayik dide. Îja ez dixwazim vî bêjim yan piştî wî ku em çend sal ketarê ku em hatin Mêrsînê, metropolê em bi têkiliya hunerê ve eleqedar bûn. Bi rastî jî bavê min jî ji xwe dengbêj e di wê herêmê de jî gelek tê naskirinê hem di alî îslamî de gelek ewkî wî heye û Dengbêjiya wî zêdetir e jî, nivîsî wî jî hene. Ew em gelek di binê bandora wî de jî man bi rastî jî. Ji ber wî me dest bi karê hunerê kir. Ez di Navenda Çanda Mezopotamyayê de şaxa Mêrsînê lûra me dest bi hunerê kirindî û heta îro jî em hatin, îro jî em li li Stenbolê dijîn. Li Navenda Çanda Mezopotamya ya Mêrsînê dema ku hûn li Mêrsînê bûn, kî hebû yê ku li wê derê Kî tê bîra te? Yanî gelek kes hebûn. Yanî hevalên me yên di alî şanogeriyê de jî, di alî muzîkê de jî, em bêjin alî folklorê de gelek xebat hebû. Yanî ew bi rastî jî ji me re bû yanî bingehek ji me re çêbû. Ev ya rastiyek e yanî em dikarin vî bêjin. Û jê pê ve jî gelek hevalê me ku îro hunermend ku ji Mêrsînê hene gelek karê hunerê dikin hê jî berdewam e. Ew hevalê me ji vir re jî silav û hurmetê xwe ji wan re dişînim. Navenda Çanda Mezopotamya bû bingehek ji bo hunera kurdî ne wisa? Yanî salên no sala 1991 de ku tê avakirin ji aliyê Kek Brahîm Gürbüz, her wiha Apê Mûsa û Fîlîz Oğuz û Apê Mûsa wana li wê derê di beşa edebiyatê de, beşa ziman de gelek xebatan dikin. Rehmetiyê Mele Huseyn, Mele Huseyn Sağnıç û gelekên din hezar car ê ku li jiyanê ne mala wan ava, ê ku ne li jiyanê ne Xwedê rehma xwe li wan ke. Navenda Çanda Mezopotamya bû bingehek ji bo karûbarên muzîkê. Ya kurdî ye. Rast e. Li wira ez vî bêjim yanî niha jî ez gelek stranê min ez ji hemî stranê min in yanî ê ku ez tu bi xwe dibêjî bêtir stranê te ne. Stranê min ez ne ku ez yanî ez vî ji nefsek bilind ez vî dibêjim ne wilo yanî ez ez bi xwe dinivîsîm ez têra xwe me. Belê min fêm kir. Ez karim vî bêjim yani. Ciyê serbilindiyê ye helbet. Mesela mesela hunermendiyê mesela afirêneriyê ye. Heke tu biafirînî tu hunermend î. Tenê mesela gotinê nîne ev tişt. Helbet bi hezara stranên me, awazên me yên klasîk jî hene, ê ku li ber windayiyê nibûne hene. Mirov dikaribe wana jî bîne roja me. Mirov ji wan çavkaniyan bigire bike malê miletê Kurd e careke nû careke din nûjen bike ev jî pir muhîm e. Tiştek muhîm e ev jî muhîm e yanî tiştên kevnarî ku tu derx derînî lê belê ez terza min ez ez dixwazim vî bêjim yanî stranê xwe bibêjim. Yanî ez stranê xwe bêjim lê bes ew stranên kevnar ku meriv derîne derxe ortê holê evan jî Yanî ew ê xira. Dejenere neke, xira neke. Xira neke. Di wê di wê çerçevê de. Ez vî jî dixwazim bêjim, yanî yanî ji ber ku me vê strana ku ana midî zarokek heft salî, axîn ji dilê xwe tanî, wek kalê heftê salî, hêstir ji çava dibarî. Di vira de çi dixwaze bêje? Yanî herê emrê wî heft e lê bes hêstirên çavê wî wek 70 salî dibare hewqas êş û elem dîtiye ji ber wî. Ev ev stran jî ez dixwazim vî bêjim ez li Amedê bûm zarokek ku bavî wî rehmet kiribû min li wira ez wilo hêstek hatem yanî bi rastî û vê stranê min çêkir di wê bi wî debar hêstî min çêkir. Qedera Kurda ew e. Ev stran jî melticî nexwendiye bi rastî jî ev jî dîsa. Mala te ava. Te şeref da bernameya min. Te şeref da Kurdnameya. Ez gelek şad bûm. Belkî çarenûsa zarokê Kurda ye ew qas di nava êş û azaran da. Dilê te xweş mala te ava be. Tê niha ji me re çi bixwînî? Em ê niha jî delala min, ew jî gotin û muzîk ya min e. Hevalekî min ê hêja, hunermendek delal, bi rûmet, bi rastî ez gelek jê hez dikim. Eledîn Armend xwendibû di albûma xwe de. Ew ê ewî xwendibû, vê gavê jî em ê wî bixwînin. Saeta te xweş. Kek Eladîn jî bûbû mêvanê min. Kek Eladîn. Eledîn Armend. Belê belê min. Simoqî. Bûbû mêvanê bernameya min. Saeta te xweş. Sağ ol. Delala min de were Çavreşa min de were Delala min de were Çavreşa min de were Min neke xewn û xeyala Rindê gewrê de were Min neke xewn û xeyala Rindê gewrê de were Rindê gewrê de were. Bîna biharê ji porê te tê, ax û nalîn ji dilê min tê. Bîna biharê ji porê te tê, ax û nalîn ji dilê min tê. Wek tavana va rojê ronî didî bejn û balê. Wek tavana va rojê ronî didî bejn û balê. Ronî didî bejn û balê. Ewan çavê reş û belekê dî ez nebînim carek. Ewan çavê reş û belekê dî ez nebînim carek. Roj li xwe tarî dikim. Ji bo xatirê porê xelek roj li xwe tarî dikim. Ji bo xatirê porê xelek, ji bo xatirê çavê belek. Saet xweş. Saet xweş. Destê te sax, dilê we sax. Destê te sax Merwanê bira. Mervan bi rastî em dixwazin çend gotin jî ji bûna wî bêjim ji ber ku bi rastî bi tembûra xwe ana qewet dide pişta me. Yanî hêz em jê digirin. Ji ber wî jî ez spas dikim ku îro alîkariya me dike. Qehremanê qehremanê mitbaxê her bêtir hêz didin meriva, mala wî ava be. Di bernameyeke din de jî, di bernameya Kek Aladîn Ermet de jî bûbû mêvanê min Kek Merwan, mala wî ava be, alîkariya me dike bi tembûra xwe ya hêja. Min di bernama din de gotibû, di heman demê de endezyarê elektrîkê û endezyarê tembûrê ye jî. Saeta te xweş. Çavê min î Merwanê bira. Ercanê bira. Niha destê te de çi heye? Tu tiştek ku tu vega pê re mijûlî berhemek an xebatek nû tiştek ku tu Bi rastî yanî êşa me hemiya yek e. Yanî îro muzîk karekî yanî çêkirina albûmekî û çêkirina em bêjin stranekî ji bo me bi rastî jî di alî aboriyê de em kêm in. Ji ber wî em dixwazin her gelek stranê me hene. Yanî ku em hemiya ku pêş hev em çêkin bi rastî jî kulfetek gelek e. Yanî. Ji ber ku hatinekî, zivirandinekî wî tune ye. Yanî em bijî li hember wî tiştekî ku vegere tune ye. Tenê mecbûrî xerc dikî. Kesin. Yanî ji ber wî em ana dixwazin yanî gelek stranê me hene di rêzê de vê gavê ev hê ku me çênekiriye wele me stranê xwend. Saet xweş te baş kir. Min dî zarokek heft salî ew stran û niha em ê straneke nû ew jî dîsa tomar aydê me ye. Bi rastî klasîk hinek gotinê klasîk me aniye cem hev gulê em ê ana bixwînin wê stranê. Hinek me wisa tomar kiriye û bi melodî ya min e lê belê ew hinek gotinê wê me ji klasîka. Wek stranên klasîk bi tarzekî wisa. Bi tarzekî lê belê yanî tu zanî gulê ji bo me çi ye? Gul gul di edebiyata kurdî de gul, gulîstan, Kurdistan yanî peyva gulê gelek gelek tê bikaranîn û gulê Qalibekî mayînde ye di edebiyata kurd de, stranên kurd de, di awazên kurd de gulê gelek gelek muhîm e. Saeta te xweş be. Baş e, stranê pêş e û me hêdî hêdî gelek dema me maye nizanim heqiyê bira hê şeş heft deqe wextê me hê heye. Stranê ji me re pêş e û me dîsa berdewam bikin. Were meydanê. Hay lê gulê, hay lê gulê, lê gulê, hay lê gulê, keça mîrê Mûsilê. Lê gulê, hay lê gulê, hay lê gulê, hay lê gulê, lê gulê, hay lê gulê, keça mîrê Mûsilê. Lê gulê, hay lê gulê, tevîna dilê min. Lê gulê, hay lê gulê, firyam ketam wê paşilê. Lê gulê hay lê gulê firyam ketam wê paşilê Lê gulê hay lê gulê tu evîna dilê min Lê gulê hay lê gulê firyam ketam wê paşilê Lê gulê hay lê gulê firyam ketam wê paşilê Lê gulê hay lê gulê. Gula mi gulek zere Lê gulê hay lê gulê kirasê bejnê çarbere Lê gulê hay lê gulê gula mi gulek zere Lê gulê hay lê gulê kirasê bejnê çarbere Lê gulê hay lê gulê heyf û mixabin li te be Lê gulê hay lê gulê gul sendin ji me bi zor e Lê gulê hay lê gulê gul send ji me bi zor e Lê gulê hay lê gulê heyf û mixabin li te be Lê gulê hay lê gulê gul send ji me bi zor e Lê gulê hay lê gulê gul send ji me bi zor e Lê gulê hay lê gulê. Gula mi gulek sor e Lê gulê hay lê gulê xwe çê dikî tor bi tor e Lê gulê hay lê gulê gula mi gulek sor e Lê gulê hay lê gulê xwe çê dikî tor bi tor e Lê gulê hay lê gulê tu bûyî bûka ser bi xêlî Lê gulê hay lê gulê êdî ji mal dernakevî Lê gulê hay lê gulê êdî ji mal dernakevî Lê gulê hay lê gulê tu bûyî bûka ser bi xêlî Lê gulê hay lê gulê êdî ji mal dernakevî Lê gulê hay lê gulê êdî ji mal dernakevî Lê gulê hay lê gulê. Dilê te xweş, mala te ava be. Saet xweş Ercan Dilovan, mala te ava. Ercanê bira, ez gelek şad bûm ku tu bûyî mêvanê bernameya min. Sawî, spas dikim ji bo ku vê derfeta ku te û Netew TV ku da me, ez gelek pê kêfxweş û dilşa me. Ez li vira ez ji xwe tu em zanin yanî tu tu her tim Ji ber ku hunermend, bi rastî hunermendê Kurd îro ti derfet ji wan re nîne, yanî li ser sosyal medyayê tenê dikarin xwe bînin ziman. Ev jî tiştek, ev karê te jî tiştek pîroz e bi rastî jî. Ji ber ku em bi berhemê xwe hene, hunermend bi berhemê xwe hene. Ku kesek, kesê ku bêje ku ez ez hunermend im gerek ku biafirîne. Ku zimanê xwe baş zanime. Zimanê xwe Yanî ew ku tu bi zimanê xwe nizanbî tu nikarî hêstê xwe bînî ziman. Bi rastî jî ev ev rastîkî ye. Ji ber wî jî ez te pîroz dikim. Ti ji bo me bi rastî jî ciyê te û ewkê te her tim Zor spas. Ferq. Ez gelek şad im. Mala we hezar car ava hûn bûn mêvanê min. Di dawiyê de Merwanê bira ez ê şiîrekê ji mamoste Miraz Ronî şiîrekê kurt bixwînim û me bi dawî bikin. Çêdibe bira? Baş. Baş. Bi fîxan û haware dil. Sing sêla sor tev are dil. Sed derban birîndar e dil. Ku îro çar par e lo. Parek dil nik ronîye çû. Parek dara bir li dû. Parek li rik hêrsan disû. Yek li min dîn û hare lo. Van xayinan, van nemerdan, çendîn egît li me derdan. Ey bijîşkê jana kurdan, min hinav tar û mar e lo. Birîna min çendî kûr e, lehiya xwîn jê difûre. Li ser gerdena min şûr e, gelo mirin çend car e lo, gelo mirin çend car e lo. Spas. Saeta Mamoste Miraz Ronî xweş di pirtûka wî ya di bin dara xaçê de serhildan şiirekî gelek gelek xweş e. Mala wî hezar car ava be. Mala te jî ava. Keko can, mala we jî ava. We şeref da bernameya min, we şeref da bernameya Kurdnameyê, ser serê min û ser çavê min re hat. Ser serê min, ser çavê min. Spas dikim. Gelî temaşevanên hêja, mêvanên ezîz û birûmet, mala we hezar car ava, we dema xwe, wextê xwe ji me re veqetand, hûn tevlî bernameya me bûn, we bernameya me temaşe kir. Du mêvanê min ê ezîz hebûn, Kek Ercan Dilovan hunermendê hêja Ercan Dilovan û bi tembûra xwe jî kekê Merwan îro alîkariya me kir, mala wan jî ava be. Heta hefteyeke din dibêjim bimînin di xêr û xweşiyê de lê wekî hemû bernameyan dibêjim bi kurdî bixwin, bi kurdî vexwin, bi kurdî rabin, bi kurdî rûnin, bi kurdî herin, bi kurdî werin, hevalno bi kurdî bixweynin û bi kurdî binivîsin lê herî taybet bi kurdî bikenin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.